Amerika piştevaniya خوش بۆ دانوستاندن کوردی لە ڕۆژاوای کوردستانی تێکەز دکە. ڕادگهینێ ئەv دانوستاندن پشتەوان و تەمامکەرێ پرۆسەسا سیاسی لە سووریەنە. ji tirsa lêdanên İsraîlê milîsên serbî Îranê ve cihên xwe li gundewarên bajarên Elb û Kemal û Meyadîn ên Dêrazorê diguherin. Serokkomarê Tirkiye radigihînê radestnekirina firokên F-35 jalê Amerîka ve şaştiyek mezin e. Wezareta Bergiriya Amerîka radigihînê dê hêzên xwe li Iraq û Efganistanê ji bo 2500 serbazan kêm dikin. Dem baş. Amerîka piştevaniya xwe ji bo danûstandinên Kurdî tekez dike û radigihîne danûstandin piştevan û temamkerê prosesa siyasî li Sûriyê. Balozxaneya Amerîka li Şamê li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kiriye. Amerîka piştevaniya danûstandinên di navbêna Encûmena Niştimaniya Kurdî NKS û Partiyên Yekîtiya Niştimanî PYNK Rojavayê Kurdistanê dike, hêvî dike danûstandin ber bi pêş ve berdewam bin. Balozxaneya Amerîka dide zanîn ev danûstandin piştevan û temamkerê prosesa siyasî li Sûriyê li gor biryana navdewletî 22 û 4 ji bo dabînkirina pêşe rojek geş ji bo xelkê Sûriye. Rêveberiya Xweser agihand li Eyn Îsa hevkarî di navbêna Tirkiye û rejîma Sûriyê de heye. Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriye daxuyaniyekê de ragihandiye, rejîma Sûriye rê li ber gotûbêj û çareseriyan digire û bi vî awayî jî krîza li Sûriye kûrtir dike. Rêveberiya Xweser gotiye divê rejîma Sûriye de helbesta xwe ya vê dawiyê li Eyn Îsayê û hevkariya di navbêna wê û Tirkiyeyê zelal bike. Rêveberiya Xweser dibêje biryarên rêveberiya wan ên siyasî û serbazî di destê wan de ne û bi tu aliyekî ve jî negirê dayîne. Grûpên çekdar du welatiyên Kurd ji gundewarê Efrînê revandin û piştî wergirtina pereyan yek ji wan serbest berdan. Çalekvanik ji bajarê Efrînê ji Kurdistan 24 ragihand ku çekdarên grûpa Cebhetel Şamiye kesek bi temen ji gundê Hisê bi tometa ku êzingên xwe firotine revandin û ber bi cihekî nediyar vebirin. Heya niha jî çarenivîsa wî nediyar e. Her wiha heman çalakvanî got li gundê ên Hicr ê serbinavçeya Mebata ve çekdarên grûpa El Hemzat welatiyek revandin lê piştî standina pereyan ji malbata wî ew serbest berdan. Ji tirsa lêdanên İsraîlê milîsên serbî Îranê ve cihên xwe li gundewarên bajarên Elb û Kemal û Meyadîn yên Dêrazorê diguherin. Rewangeha Sûriye ji bo mafê mirovî belav kiriye milîsên serbî Îranê ve dest bi guhertina cihên xwe li gundewarên bajarên Elb û Kemal û Meyadîn yên Dêrazorê kirine û çekên xwe jî ji bo cihên nû veguhestine. Beriya du rojan firokên İsraîlê navendê milîsên serbî Îranê ve li gundewarên wan her du bajarin û bajarê Dêrazorê kiribûn armanc de encam de bi dehan serbaz û çekdarên milîsan serbî Îranê ve hatibûn kuştin. Yekîtiya Ewropa Wezîrê Derveyê Sûriye siza dike û derbasbûna wî bo nav axa Yekîtiyê qedexe dike. Yekîtiya Ewropayê Wezîrê Derveyê Sûriye Feysal Miqdad dixî nav lîsta xwe ya sizayan û derbasbûna wî ji bo nav axa Yekîtiya Ewropa jî qedexe dike. Piştî mirina Welîd Muallim, Feysal Miqdad di 22 meha duwazdehan a sala 2020 de postê Wezîrê Derveyê Sûriye wergirtibû. Serokkomarê Tirkiye radigihînê radestnekirina firokeyên F-35 ji alî Amerîka ve şaştiyek mezin e. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ragihand vekşandina Amerîka ji bo radestkirina firokeyên F-35 ji bo Tirkiye şaştiyek mezin e. Erdoğan tekez dike Tirkiye pereyek zêde ji bo bidestxistina firokeyên F-35 xerc kirin û heta niha ti firokeyek ji bo wan nehatiye radestkirin. Savunma sanayine yönelik
هیچ وڵاتێک ناتوانێت بڕیار لەسەر ئەو هەنگاوانەمان بدات کە دەیانەین بە ئاراستەی پیشسازی بەرگریمان، بەڵکو ئەو هەنگاوانە بە تەواوی پشت بە بڕیارەکانی ئێمە دەبەستن. وەک ئاگادارن کاروانی یەکەمی سیستەمی بەرگری S400مان لە رووسیاوە پێگەیشت. ئێستاش لە گفتوگۆداین بۆ گەیشتنی کاروانی دووەمی ئەو سیستەمە، هەرچەندە ئێمە پارێکی زۆرمان داوە بۆ کڕینی فڕۆکەی F-35 ئەمریکی